û demê we xweş be şopînerê Dirbêsiyê FM. Weke her car em werene bi xelekeke nû ji bernameya gundê me. Îro weke hûn dibînin em li gundê Qermanê ne. Gundê Qermanê yê ku dikeve rojavayê Dirbêsiyê derdora du kîlometro û nîvan dûrî wê ye. Him jî li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê dikeve. Niha îro me berê xwe da vir ekîpa Dirbêsiyê FM li vir e ji bo ku em çîroka gund nas bikin û bi we re parve bikin. Li me temaşe bikin, li me guhdarî bikin. Merhaba ji te re apo. Ehlen çava. Çawa ye? Elhamdülillah. Sihet çawa ye baş e? Baş e li gor emir baş em hîn ser xwe ne. Êdî elhamdülillah. Apo em dikarin navê te nas bikin? Silêmanê Hemê Salih. Emrê te çiqas e apo? Emrê min 86 de ye. 86. Maşallah emr dirêj bi Rabbî û bi sihet bi îşallah. Apo ez dixwazim tu ji min behsa gundê Qermanê kî. Qermanê kîjan salê hat avakirin, navê wê ji ku hat, çawa hat avakirin, malê destpêkê hatnê de çîroka yê gişî tu bi me re par vekê. Ew yanî berî emrê min e. Avakirina wê berî emrê min e. Tu nizanî kîjan salê ava bûye? Na. Na. Lê dem dema ku hat avakirin ji te re negotine çi dem bû? Ji ewla wê de ev aîleta Mela Hecdewrêş aîletek baş bû. Alem li wan ve hewiyan. Yanî ew destpêkê hatin qermanê. Ew bûn ya ewil hatinê de. Ew lê ne. Hema ew cî kevn e. Li gor tarîx dibe û hebûn hinek ecnebî nizam çawa di vir carkê derbas bûne gotî ev dera ev gund kevn e. Ji berê de kevn e. Wextakê Teqrîben şuxlê 50-60 malî bû û her ku çû pir bû, pir bû. Anha bi qasî tarîxa, qasî êl bir, anha nifûs li ser wê heye. Ji ber ku aîlet baş bû, aîlet baş bû, alem li cem wan bû. Lê apo malê destpêkê ji xeynî mala Hec Derwêş kî dî jî li wan vehewiya kî malê hatin vir? Na. Ew mala ew ewlak tê bîra me ew in. Erê. Asas. Ew in eyamê Fransa. Belê. Eyamê Fransa Kalkê rehmetî Hemîdê Derwêş. Kalkê wî dabit bû di Fransa de. Rokê dawê lê dikin, dawê lê dikin divê bi destê me bigirin Kurd. Em ê esaskî ji wir di Sûrî çêkin. Tê oda xwe zilam dibihîsin, sualê jê dikin dibê ka Me wer bihîstî tu çi dibê hecî? Got min nakin. Çima? Got min nakin. Got ev miletê me berê di van terîqê wa de hatî xapandin. Bi rastî destê xwe dane xeyrê xwe wek evanê ana dawê dikin. Bi rastî dan wan piştî a xwe pêk anîne Pişta xwe dan wan. Ew jî got dixwazin bi me biesisin Sûrî de. Nga em destê wan bigirin. Bi Xwedê wexta berê wextek gelekî xweş bû. İnsaniyet hebû, rastî hebû, bawerî hebû. Gelekî xweş bû, gelekî. Yanî ez ana xerîb dibînim. Ew xweşî, ew başî, ew ew rastî, ew kiç û. Ka ji min re hinekî behsa demê berê bike. Qermanê berê digotin bajar bû, navend bû. Çawa Qermanê bû bajar, çawa vegeriya bû gund? Qerman berê bajar bû. Çi lê hebû heta ku digotin Qermanê bajar e? Dikan lê hebûn, çîk lê hebûn. Û li Dirbêsiyê tune bûn ev tişt. Li vir icreta dikana sendin meh bi meh. Mehê ez bên belkî zêrek bû li gor min bihîst zêrek disendin. Piştre qey îcar zêde kirin Mesîhî tê de bûn got bi me re nema derdikeve. Her serê dikankê mesela zêrek ew dide. Bar kirin û çûn li wî qilaçî danîn. Ev cêgana Derbêsî lê. Li wir ava kirin û yek ji vir û yek ji vir û yek ji vir û yek ji vir pir bû. Û Dirbêsî mezin bû. Û bû welat. Erê. Mesela ji te re kalkê te, bavê te behsê nekirin Qermanî çawa hat avakirin? Na. Yanî tu nizanî çawa ava bûyî, çawa vejîn bûyî, fire bûyî? Rehmetiyê bavê me gelekî gelekî exlaqek li ser bû xerîb û ecîb. Zanebûna wî ew û rehmetiyê me li Ebdilhadî jêr digotin. Ê berê bûn, ê kem bûn. Gelekî. Berê hûn li odê ve dihewyan oda qermanê hebû û ez bawer im hîn heyî jî. Erê, oda avakiriyê. Du lûle bûn. Du lûle bûn. Gelekê cara cihê zilama tê tune bû girûnin. Cihê hineka hingî dihatin. Qehwe, qehwa tal û dihatin. Gelekî. Ka ji min re hinekî behsa xwe ke. Tu li vî gundî behsa xwe ke, tu li vî gundî çawa mezin bûyî, xortaniya xwe te çi dikir, meselan em bêjin çi bi te re çêbûyî di xortaniya te heta wek îro. Xortanî tişt çê nebû. Tişt bi min re çê nebûye. Ji ber ku berê gelekî xweş bû. Yanî Me dida destê xwe bida hev, te digot qey ji dê û bavkî ye. He, hingî rastî hebû, bawerî hebû. Apo çi eşîr li vî gundî hene? Hene, Hîska hene, Azîza ew ê eşîra mala rehmetî Hemîd. Wekî dî? Wekî din. Apo wextê hûn xort bûn hûn li hevdû ve dihewiyan li odê kilama kilam dengbêjî li cem we tune bû. Çi? Gotina kilama dengbêjî strana we nedigot. Ê te te bi xwe te gotî? Min deng min deng nedayî min stran nestirayî. Helbest ma helbest tiştek te nedigot. Dihatin yanî. Di seran ji derve dihatin. Mesela cotkar yek çû cot ji xwe distira. Gelek gelek tişt. Ê te te bi xwe te negotî. Na. Na. Te xwendî, tu çûyî medresê? Na, medrese nexwendiyî. Ev teqrîben emirê min 12 13 sal bû. Rahmetiyê bavê min ez birim cem mele min Quran xwend. Belê di ser destê mele xwend. Erê min Quran xwend. Zang mezin dibe, zakêre kêm dibe. Zakîra zê. Û di ser çel salî jî bûyê. Erê, erê ser çelîr bûyê. Bi kurdî jî min xwendiyê. Tu niha bi kurdî jî zanê yanî? Erê. Te çawa dixwend kurdî, kî te elimand kurdî? Û wê demê kurdî tune bû? Mamoste. Mamoste kî? Hemîd. Wî te elimand fêrî xwendinê kir, ji xwe rehma Xwedê lê bê. Seda, seda elimandin. Erê. Em seda şi'rek heye li ser av darê. Em dibên adar di kitêba de avdar. Te hafiz kiriye ew helbest. Ka tê bêjî ji me re. Divê gava dinê dibe bihar, dibişkivin devî û dar. Zozan têne guhertin, zû mîna cilên bûkên dunuh. Nêrgis sosin kulîlk û gul, hemin direviyan xema ji dil. Dinya dibe wek gola şîn, çîçek dide sed reng û bîn. Ew xasimê sivan tevra dibin tûvîk û teyar, bilbil dibe dengbêjê wan, dike qîrî ji dil û can, hîn xweştir e bihara şev, kula dilê min zozan. Ev dengê ji vê qirkê derketî her hebe û her sax be. Îcar te emrê te çiqas e wextê te ev helbest hafiz kir? Yanî yanî teqrîben emrê min li dor 23 24 bû ez ketim pêşverû. Te endamê partiya pêşverû bû. Û ez gelekî jî bi rehmetiyê xalê xwe jî cegerxwîn bû me. Gelekî erê. Tu pêr dima, tu pêr digeriya. Hevalê me bû. Wextê tu meselen rehmetiyê Cegerxwîn hûn li hevdû dirûniştin we behsa çi dikir Cegerxwîn behsa çi dikir çi digot tim? Dipeyivî. Carekê peyivî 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 sekinî. Got ka îja hûn suala bikin. Min jê re digot xalo kuro got tim tu dibê xalo çi mesele yî? Min got xalo tu ne hesarî got berê min got diya me hesarî eh got xelas. Xal û xwar zêne. Eh. Sekinî got ka îja hûn suala bikin. Min destê xwe bilind kir. A xwarzî Silêman bibê. Min got xalo rojek heye em ji bin zor û zilmê derkevin yanê hege ser çel salî re nebûyî ne dinya çelî re ha ev peyv. Got ez ê bêjim. Got xwarzê. Got ev milet biner va hûn nezdeh heb duh duwazdeh heb bûn rûniştî bûn. Got evana em tev de dirokê namirin. Got emrê hinka ji vana evê em rûniştî dirêj e. Ew ê emrê wî dirêj. Peyva ke anha ez bikim. Bira ji bîr neke. Got xwarzê ev milet heya em nebin yek. Got rojekê ew ê bê wextekê ew ê bê em ê herin yek bi yek. Û xebera wî ava hat jî. Îca ne yek bi yek e. Wekî din Cegerxwîn behsa çi dikir jî? Her tim dema ku rûdinişt, dema ku diçû dihat, ku dihat qermanê, wextê hûn meselen xort, ciwan, zilam lê vedihewiyan we behsa çi dikir? Cegerxwîn tim çi digot? Ew behsa qewmiyatê bû. Behsa kurdîtiyê dikir. Erê behsa qewmiyatê bû, a kurdîtiyê bû. Erê. Bi seda. Tim wextê Cegerxwîn diaxivî, welê guhdar dikir, welê dihisand. Erê, erê, gelekî dipeyivî. Çar pênc salê ewil bû şûî, şûîyetê derket û heya li Swêd çû rehmetê. Bû hevalê mamoste. Pêşverû bû. Meselen Cegerxwîn jî rastî gelekî şidet, îşkence di zindanê dewleta Sûriyê de ser destê rejîmê dihat. Meselen di wan rojê ku direviya yan te'delê dihate dihat xwe li we digirt li va dira. Erê dihat. Rehmetî Hemîd şev û roj sal 12 meh muleheq bû. Îca miletê me miletê me di wê wexta berê de Diçû cem kê sitar lê dikirin, veşartin, lê miqate bûn. Bi seda erê em xwendin dan ê gund. Havînî wexta medrese nedima diguharin kilîtê medresê bînin. Em îca saet duwazdeh nîvê şevê em diketin dewsa tulaba. We dixwend. Medresê û ders dida me. We kurdî dixwend wê ca. Û îcar sibê êga em li ber kulekê xwe li çolê bûn, me li dersa xwe li çolê nivîsî ji bo kes me nebîne. Te jî dersa xwe li ber kuleka dixwend. Û ê di jî ê li gund cem li cem heyî diketin cem. Apo ka ji min hinekî behsa hevaltiya xwe û pîra xwe bi kevaniya te. Hevaltiya we çawa ye? Hûn ti carî şer nakin û emrekî çawa bi hev re derbas kir? Walla emir xweş me derbas kir. Û me ne bi nizanî jî hevdu eciban. We bi zanebûn. Ev çend salê we ye hûn bi hev re ne? 63 de ez esker bûm ez serrihîm 64 de. Zewicî. Me daweta xwe kir. Belê. Daweta we a berê çawa bû? Ê Xwedê def û zurne bû. Û dîlan bû. Wexta îcar îca a me berdêlî bû. Wexta îcar çî kir ewan me teblîxê hev dikir me digot filan saetê filan wextê îca hinek gund bi mala xwediyê zaberê diçûn û hinek jî êdir dihatin li filan derê em ê Ew ji kî derê ye? Kî? Xaltîkam. Kerbetilî. Ji Kerbetilî. Ne gelekî dûr. Erê. Mihellim yê. Delal e ber dilê te ne? Tu jî delalê wê nuha ew jî delala ber dilê te ye. Na na me çi şêrîn bi hev re derbas kir. Ji fedla Xwedê re heft qîz û şeş law jî Xwedê Teala Xwedê ji wer bihêlê. Xwedê Teala deriyê kesî negirê. Amîn. Belê. Xwedê we ji hev dûre bihêlê. Rastî em gelekî kêfxweş bûn me te nas kir. Ya hele wsehlen şefa. Saeta te xweş bê. Spas ji bo te. Xwedê ez esifim ez kedirim şev û ro. Ji bo xatirê milet. Bi çi tê serê me û çawa dibe. Em hatin nav vî bexçê delal. Me rûniştinekî xweş li vir dayî gerandin û em û van jinê hêja ji xwe em ên hewan nas bikin û bi we jî bidin naskirin. Her wiha em ê gelek pirsa ji wan bikin. Ez bawer im hîna me dest bi civatê nekiriye lê wê civatekî xweş bigere. Destpêkê em ê ji cem te. Merheba ji te re xaltîkê. Ehlê sehla ser çawa. Tu çawa yî? Baş ya dît sağ ol. Em dikarin navê te nas kin? Xwedî navê min Dilşa ye. Dilşa. Çav Rehîm. Belê. Ecîb Hemed. Ji te re dibêjin Cab Rahîm. Na ji min dibên Cab Hemed. Cab Hemed. Ser çava xaltîka Dilşa. Emrê te çiqas e? Wela emrê min 56 7. Maşallah emr dirêj bê. Sağ. Belê. Em te jî nas bikin xaltîkê. Ya dê navê min Nûra ye. Belê. Ez Hacı Emîne Hacı Mihemed. Tu ji ku derê ye? Ez Şifqet. Tu ji Şifqet hatî be. Eh. Emrê te çiqas e? Emrê min heftê ye. Maşallah emr dirêj bê lê wallah li te xuya nake. Sağ. Belê. Xaltîkê em te jî nas bikin. Navê min Dîdar. Tu ji kî derê yê? Ez ji Bişêrî ye. Tu ji Bişêrî yê. Emrê te çiqas e ya? Emrê me qey bû 55 56 55. Salekê xwe biçûk kir. 55. Na salkê li salê mestir. Belê. Ew ji te mestir e. Belê. Hûn hevalê hevdû ne. Erê me hevalê hevdû ne. Belê. Jintiye hevdû ne jî. Malê we nêzîkî hev in? Ha malê me nêzîkî hev in. Her sê. Hûn her sê jintiyê hev in. Heylo civat wê gelekî xweş bigere. Ez û a ez û Nûra Xaltîka Nûra. Pê hev in. Û em jintiyê hev in. Belê. Û ew jina birê me yî mezin e. Belê. Xaltîka Nûra. Jintiya me yî mezin e. Belê. Û ez jê biçûktir a tiyê biçûktir û ew Yê ortê. Dîdarê ji ji me biçûktir. Belê. Ev bexçe kî ji we ye kî ev bexçê delal daniye? Bexçê me. Ê te ye. Ê we her sê malayan ê te ye. Ê me ye ê mala Xalid Ahmed ew ya yê bexçan. Ê me yê daray. Ê me ye bexçê me ye. Min dar. Ez û za lamê. Kî alî te dike danîna vî bexçê? Bengîn alî min dike lawkê min. Lawkê te ye. Lawkê min e. Û lamê min û ez datînin. Em xwe dira xwe ji malê hema. Ez bawer im hûn tiştekî ji sûkê nakirin ji ber her tişt di bexçe de ye. Xwedê em tiştê lazim em dikirin ê lazim em nakirin. Ên ê lazim be em ji xwe dibin. Belê. Ji xwe saeta we xweş bi gereke her malek me ê li gunda wilo bin. Belê. Xaltîka Nûra ka tu şifqet hatî vir. Tu ji me re behsa xwe bike çîroka te çi ye? Tu çawa hat vî gundî? Emrê te çiqas hebû tu zewicî? Çend zarokê te hene? Emrê min qey qey ancak 17 hebû tune bû. Tu zarok bû. Ez zarok bûm. Ez û zilamê min tev de biçûk bûn. Birê min û jinbira min ji me meztir bûn. Berdêlî bûn. Berdêlî bûn. Çima berê hema dikirin berdêlî? Ê ya san were berdêlî bû. Şaş bû. Serê wele şaş bû. Ne baş yanî berdêlî. Mişkile çê dibin. Hinek kar hev nekira îca ê dijî. Te'del ê dinê de. Ê we ev tiştê bor derbas dibûn carna. Tişt mer derbas baş bû. Belê bes li dora we we dît tiştê wilo hebûn. Hev bûn. Baş bû. Belê çend zarokê te hene? Xwedê zarokê me çar lawik in û sê keçik in. Xwedê wan ji te re bihêlê Rebî. Xwedê ji te re Belê. Ji min re hinekî behsa xwe bike. Piçûkanî we çi dikir, zaroktî we çi dikir, piştre hûn bûn keçik, hûn mezin bûn, karê we dikir, lîstikê we dileyîstin, gotinê we digotin. Karê malê bû, zarok bûn. Ê min ez keçik bûm, ez tenê bûm, ez delalî bûm. Wehîd. Cam min kar nedikir. Qêmî ji te nedikir. Pîreka birê min hebû, cam bû, kar dikirin. Ê min qêmîş min nedikirin. Îca heya em hatin vir îca em veqetiyan me îca ji xwe te kar hemû kir. Me çêla xwedî dikir, me kula xwedî dikir, me bexçe çê dikir, me giş dikir. Ana rastî rastî te ticarî te nedikos poşman û te ku xwe heft xwezî bi keçkanî. Belê wele. Keçkanî zelalî bû. Biçûk bûn ma, em giş biçûk bûn ma. Belê we kar li mala bavê xwe nedikir. Xwedê me kar nedikir, wellahî me kar yanî karê cama nan lê dixistin wa dikir me nizanîm nan lê xista, me kar marê werê nedikir. Belê. Yani we tim karê sivik şişna firaq miraxa hewş ma hewş. Arê bavê me xist medresê. Te xwendî jî. Arê me xwendî. Heya sefê çenda xwendî? Wele me şeşa xwendî. Ê baş yani ana tu zanî bixwînî û binivîsînî. Zanim bixwînim erqamê telefona tişta zanim. Ê wilo jî baş e. Belê. Xaltikê kar tu jî te xwendiye? Na wele min nexwendî. Çima te nexwend wê çaxê? Yadê wê çaxê digot keçik digot eyb e. Nedixistin medresê. Birê min ji min mestir wan tê de bûn giş û ê. Xorta lawika dixwend ez keçika na. Birê me bû jî û min nedixistinê. Digot eyb. Bes ana ez reqemê telefona ez tişta ez Yani tu ji hev derdixî. Ez hesab rava Dilşa zani ez ji ê ê xwende jê hatî Te xaltika Dilşa wê ji jê hatiye di hesab de. Wala jê hatî. Ji zilame xwe jê hatî tir ji hesab. Tu dibê tu dibê kompîter. Na xaltikê tim dibê jin jê hatî ne wî ne wilo ye. Allah ka kevokek xweşik anî. Yadî ez jê tirsim jî çi xweşik e, çi xweşik e. Ka wer wer ev keçika xweşik bera wer hemî zû. Wer. Yadê te pêl wê xesê kir. Ka wer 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 hemî zû. Ha navê te çi ya? Navê te çi ya? Gawa. Çi ya? Kew. Kew. Arşînê. Û ev çi ya arşîn? Kew e. Na veya laqit a min e. Ev kew a te. Ka xaltika Dilşa tu ji me re hinekî behsa xwe bike. Tu ji kî derê hatî vir? Xwedê ez keça vî gundî me. Tu ji Qermanê. Û ez li vir milaya apê xwe kirî. Belê. Ev çend sal e tu mitezewicî? Bi Xwedê nîzkî çel û çel û çel salek. Maşallah emrekî dirêj. Çel salek çel û du salek. Ev emr çawa derbas bû? Teqereq hebû serê şand. Erê wallah. Elhamdulillah. Kî dikarî kî? Te yan ew karî bû te? Bi Xwedê em pev re mitefik. Mitefik. Ê baş îttifaq jî baş. Çika ez lan bêtir e. Ez lan bêhtir. Ê tu bêj nebêj. Çima ez dihisim tu jê xurttir î? Na. Yani mere îhtîrama ez lan digir ew jî îhtîram. Yani tu bêj nebêj. Yani ka çika jinê başqe ye a zilam başqe ye. Emrê te çiqas e bû dema tizewicî? Xwedê qey emrê min 16 bû. 16 tu jî berdêlî hat. Na na. Tu wilo hat. Ser hezkirin yan ecibandin çawa bû? Xwedê na na ama Ama wilo ecibandin. Lawê lawê metka min bû. Me xwest û xwedê. Belê wî denê hûn hatin vir. Metka ancik tenê delalî bû hema digon qîzekê nadin qîzekê nadin me. Îcar wa gulek dan wa. Ne wilo ye. Tu apêm hûn li hevdû dikin? Erê wele li hevdû dikin. Ew sibaha derdikev derik ku de? Xwedê der ji xwe deristûkê derim agefa. Yani ew li mal rûnanê gelekê. Ew jî kar dike. Belê. Wele kar dike. Saeta wî xweş be. Sağ ol. Belê. Xaltîka Nûra ka tu jî ji me re hinekî behsa berê bike. Heyata berê çawa bû, xweş bû, we jina çi kar dikir? Ma karê çi dikir? Ew çav ava hêlê bû ê me. Ê te tu gihayî ser ava hêlê. Ha ez gihayî ser ava hêlê wele. Diva dikişa şirît mecbûr wî xanî dikişa. Uca me radiş firaxa golek bû tê de bû. Me radiş firaxa tanî heya malê wele kezeba me. Westandin bû. Erê wele. Belê. Te ev karê wekî din ê ser desta te şî ma te şî te vên tenûr nanê sêlê ev tiştan. Nanê sêlê min lê dixist ê tenûrê min lê dixist. Tu hîna lê dixî yan na? Wele lazim biz lê dixin. Hîn tu lê dixî. Nanê te çawa ye ana ekî xweş e. Xweşik e gelkî nanê sêlê xweşik lê dixim. Belê. Dibê kêm jin ê dizanin nanê sêlê xweşik çêkin. Gelkî xweşik lê dixim. Belê. Û ev bû karê malê û karê wekî pûş ma pûş wan cam min nedikir. Qêmiş te nedikir. Qêmiş min nedikir. Û çend kulekê me hebûn pîroka birê min digotin wê dew dikila wê hiltanî detanî. Zaroktî we çi kir, we çi dikir, hûn çi dileyistin, lîskê zaroktî tên bîra te? Erê ça me dilîst, wele me bi morîka dilîst, me bi lika dilîst, me bi misto dilîst. Misto çi ye? Misto wekî a me çê dikir, me dixetitand û wekî bi ser nigekê em çûn me qehfik davêt û me nigê xwe lê dixist. Lîska qehfika. Eh, ew e me. Çi jêr dibêjin? Misterîhê. Misterîhê? Hûn jî bêya dileyistin. Biçûkanî me dilîst. Ma biçûkaniya xwe me em çûn medresê heya sefî şex xwendî. Ji medresê jî em çend sala man û em zewicîn. Ez zewicîm. Û biçûkanî me dilîst me bi li kabû wek Nûra got me misto dilîst ev derketina zarokayê. Me bûk ji xwe çê dikirin me dît me ba hevalê xwe dikir me dilîst. Hûn li hevdû vethewiyan we qala tişmişta dikir we qala çi dikir wextê hûn vethewiyan? Me biçûk bû me qala çi bikiran. We qala lîstokê xwe dikir em ê îro herin filan derê. Me digot îro ji xwe re Bûkê xwe çêkirin em ê bilîzin em ê ji xwe re. Xanîka hûn dileyîstin. Erê erê me warê dikir erê. Na cana wextê hûn li neviyê xwe wan nerin van lîstka dikin hûn tên bîra xwe demê berê. Kevin em dibêjin em dibêjin aya me ji xwe dilîst bê. Lîstka me ev bû me yê çi. Mesela niha karê berê pir bû mûnetê malê û tiştê wilo hebû niha jî hûn va tişta çê dikin. Hûn çi çê dikin niha? Reba kundir çê dikin wexta dibe min reba wextê min reba kundir em çê dikin em wexta dibe a hecîra em çê dikin wexta dibe mekdûs em çê dikin em gişî ji malê çê dikin em a ka çi be em dimsê çê dikin em min reba tirî çê Benî, basî qet tiştê wilo we çê dikin? Em çê dikin. Em çê dikin û carna jî me re wexta tirî wan hebe me re çê dikin nûra jî heq vana tê der û em çi karê çi be em dikin mal û em dikin kar gişî dikin. Dibê xeltika nûra ji van tişta tê heq der te jî ev karmarana xwanê giş kirine. Erê wele min dîsa li dims çêkir, min reba hejîra çêkir, min asêva çêkir û ez ê hîn beniya çêkim. Tê kengî beniya çêkir ji bo tu me jî dawet bike em jî werin bivînin. Ez ê dawet bikim. Ez ê çêkim hema dinya xweş Ê em ê werin mê bixwin jî mê lê bijîn. Werin. Hema xweş bibe ro derkevî ca. Kîjan di kîjan demî de benî û basîq tên çêkirin? Odeya niha hema xel çê Di vê demê de. Berî sersalê mehkê wan çê. Em çawa çê dikin? Ê em beniyê xwe qinê xwe tînin û em nerm dikin hebikî em darve dikin û heya iş dibin û ji em pelûla xwe çê dikin û em tê da dikin. Carek du du sê em tê da dikin heya baş dibin. Û çend roja ziwa dibe? Ê bi xwedê cew xweş bê zû ziha di sê roya çi ziha dibe. Û cew nexweş bê dimîne em dar Dereng dikin dimîne. hundir dar da dikin heya ziha dibe. Û zarok jê hez dikin dixwin. Ha ma kaçka la em îro çend roya dê bira baba Ehmed ji me re qinavîn ji me re çêkin. Min got ya dê bira bînim ê çêkin. Wî ca wê pelûla dimîne jî em ser caw radixin em dikin bastêq. Em wê ji çê dikin. Ji min re ka hinekî behsê kin hûn hîn livîn ma livîna wek berê çê dikin livînê Na na livîna em nema çê dikin. Nema çê dikin. Ana em werin mala te livîn hene. Hene hene têra mala berê. Têra mêvana hene. Xaltîke tu jî nema livîna wek berê çê dikin. Nema wek berê çê dikin. Na livîna em çê nakin. Hine kiriya me heye em didin xelkê em da Çê nakin. Nema ew eqlê berê hem ew li vî ne em nav de radiketin û ne ji mêvana re dihatin dayîn. Giş bûne betanî û lihefê caz û sfinc wana wana wekî de nema çê dikin. Li vî ezabê wan heye. Ezabê wan heye. Niha li vî gundê Qermanê hîn hezkirin, alîkarî heye karekî seyandina dîwarekî em bêjin di çêkirina nanekî serdanekî de hîna ew tiştê berê hene li vî gundî. Xwedê maseyek gelkî nemayê. Ev hinek mabe bi xwedê aile ailê hev bin alî hev dikin. Û qerman mezin e her şikil tê heye. Çi eşîre li vî gundî hene? Xwedê Azîza hene, Hîska hene, Şêxan hene, pirrî Şêxan, pirrî Azîzan û gundê Azîzayê te dî. Û Hîska hene va li paş gund û Şêxan hene. Gelek in yanî. Zêdeyî van eşîrê te got hene? Tabii hinekî zam hema belkî Nûra çêtir ji min çêtir zane bes vana. Ka xaltîka Nûra çi eşîr li vir hene? Ev sorka hene. Gundê Azîza hene. Wekî Şêxan û şu Hîskan û Azîzan pir in. Gundê Azîza. Çûn û hatinê we hê wek berê hene di gunda? Çawa em derin tê. Niha mesela em bêjin xaltîka Nûra wextê di dere derekê Tu ji ban jintiyê xwe dikê hûn bi hev dûr diçin serdana ne? Bi hev re wek berê. Erê. Timî bi hev derin. Timî bi hev derin. Em ba hev dû nekin nexweşiyek be em bê filan kes nerahat nexweş em ê herin. Wek şuxlê berê. Yani emeliyek be tiştek be em derin dûrî şivan dere azayak be em tev derin. Belê. Çêkirina nanekî bî tiştekî bê hûn hîn alî hev dû dikin wek berê. Ê ê aileyê min giş alî hev dû dikin. Belê. Meselen ji gund jî alîkarî ji we bixwazin carna. Wextê em ba me kin em dirin alî wan dikin. Ew em ba wan kin wê bê bên alî me. Belê. Û bi niha ji mir behsê bikin berê wextê hûn vethewiyan kilam ma kilam stran tiştê wilo we nedigotin. Na wele. We nedigotin. Ê li vî gundî meselen keçika tiştekî wilo nedigotin. Ê ya dê ême li vî emrê me na kilam milam na. Ev diçûm medreseyê ji medreseyê jî em hatin qey çar pênc sala piştî me heya hefteyê ez necihîm hefta jî min nema hiştin. Nema hiştin. Me erê nema hiştin. Bavê min û apê min nehiştin. Got medrese li Qermanê nema. Am lazim biçî a beled a beled jî wasta wek ana seyare pir tune bûn. Erê, çûn û hatin Emrê me zehmet 50 û tiştekî. 56 sal e. Ê îca zehmetî bû got çûne ser riya neşt. Elmem ê piştî wê jî çend sal derbas bûn em zewicîn bes kula milamê werê û biçûana. Hûn negihaştine serê. Na ez neçûm. Belê. Bes ê berî wiha bûn tiştê wilo ne? Xwe dikin. Belê. Ser bûk mûka distran çepka dixistin. Şeva henê wan û daweta da tiştê wilo hebûn. Na na waya hebû şeva henê hebû dawet sê roj bûn şerjê dikirin çêlek. Yani tu gihayî ser van tişta ê. Hema ê me wextê tiyê wan zewicandin şeva henê roja henê jî çê dikirin û tevî digot def hat û jê dibû sibe jî apê min ya çêlek şerjê dikirin ya ya pes şerjê şerjê dikirin. Ew stranê got henê de digotin muhafiz nekirine. Tu nizanî? Tu nizan, mak Nûra nizanim tewa Belkî Xaltika Nûra zane xwe giran dike. Xaltika Nûra belkî tu zanî? Xwedê nizane. Wa. Virdi wirdi. Digotin henê bînin, henê bînin di teştê wan ê be ê ji me mestir digotin. Em zarok dora henê bînin teştê kin lê destê bûk û zavê kin û niza çi avaya na digotin wala em nizanin. Hey were. Xaltikê te hafiz nekiriye ew çend gotina. Na Xwedê min hafiz nekir. Nizan. Min ji xwe re werê li wan. Niza çima dilê min dihesî te hafiz kiriye. Xaltikê te hafiz nekiriye. Te jî hafiz nekiriye. Na Qur'an ez tiştê werê me nedikir neçûn tiştê werê. Belê. Civata gelekî xweş e. Lê mamê çi bikin em ê bi dawî bikin. Saeta we xweş bê gelekî spas ji bo we. Belkî di delalî carê ji ber ji me. Sax bê Rabbî sax bê saeta we xweş bê. Te jî xweş bê. Merheba ji te re. Ahla û sehla ser çava. Çawa ne? Sax be Xwedê we biştirîn rehmet lê bavê te elhamdulillah kiçka. Em dikarin te nas bikin? Ez. Navê te? Navê min Cemîla ye ez qîza Hec Qasim. Belê ser çava Xaltîka Cemîla. Xaltîka Cemîla navê te xweş e ha? Ê wala xweş ne Ev xweş. navê berê bûn. Erê. Belê. Bes hîn jî ha navê Cemîla hêl keçik û li zarokê xwe dikin. Erê. Belê. Xaltîka Cemîla tu ji ku derê yê? Ez wê dera ji gund. Tu bi xwe ji gundê Qermanê yê. Belê. Mala bavê min gund. Yanî hûn tu ji vî gundî û tu ji vî gundî zewicî jî. Vî gundî ji vî gundî çêbûm û li vî gundî zewicîm jî. Belê. Siheta te çawa ye Xaltîka Cemîla? Baş e. Xwedê ne zêde. Elhamdülillah bira û sax. Belê sax bê îşallah Xwedê sihetê bide dê her tim. Rehmet lê bavê te. Xaltîka Cemîla emrê te çi qasê ye? Xwedê emrê min dora ez xwe bi cî nizanim. Hey ser heftê rê. Maşallah emir dirêj bê. Li te xuya nake gelekê ha. Na wele ne heftê 66 67. Îcar Xaltîka Cemîla xwe biçûk kir. Na na çimkî wêrî birê min Şêx Dawid got. Belê. Xaltîka Cemîla tê ji min re hinekî behsa xwe bike. Li vî gundî tu çawa mezin bûyî, te berê çi dikir, ev gund kî lê hene, we bi hevdû re çawa jiyanek derbas kiriye, karê we yê berê? Me bi hevdû re jiyanek xweş derbas kir. Berê me kar dikir, berê ne wek anha bû, berê em diçûn pûş, em diçûn qirşa, me pez xwedî dikir, em diçûn bêriyê, me pez didot, em dihatin, şivan hebûn. Em hevalê hevdû, em pev re digeriyan, em pev re mezin bûn, em pev re xweş bûn. Ne wek anha bû. Yanî tu behsa berê dikê berê xweştir bû. Berê wele berê xweştir. Çima xweştir bû? Ê ana jî xweş e. Ê bes ana wed'e xerbitî nema însan nema mirtah. Yanî nefsiya însan e mirtah. Nefsiya însan e mirtah. Ê bes berê xweş bû wele. Em pev re bigeriyana, em pev re biçana kî derê, em li hev rûdijiştin. Xort, qîz, zilam em giş li hev rûdiniştin kî zanîbû kî der ku, kî tê kî de. Yanî dinya paqijtir bû, dil safî bû. Dil safî bû, dinya paqij bû, giş xwe xwe û bira bûn. Ka ji min re behsa xweşiya berê bik. Tiştê xweş di berê di zaroktiya te de jî hat, qîzaniya te de, zaroktiya te, destpêka dizewicî çi xweş bû? Qîzaniya min jî li mala bavê xwe bûm û xweş bû. Lîstikê te yê zaroktiyê tên bîra te, hûn çi dileyîstin? Me dilîst, me bilika dilîst, me morîka dilîst. Em derdiketin, diçûn îdiya me diçû ji xwe re bilxur çêdikir, keçik giş pev diketin, mal bi mal digeriyan li îdiyê. Îdiyê berê xweş bû. Îdiyê berê xweş bû. Deh, 15, 20 zilam pev diket û mal bi mal digeriyan malê qermalê. Hûn zarok jî wilo digeriyan. Û îdaniya we çi bû li nav gund, çi didan we wextê hûn digeriyan? Şekir bû, piskewît bûn, em li wî me qehwe vedixwar, em li her tiştî digeriyan. Ma hûn zarok bûn we qehwe jî vedixwar? Erê na na em temam bûn em digeriyan. Em qîz bû em wek vê keçikê bû em digeriyan wey. Xweş bû berê xweş bû. Em pev re giş diçûn pûş me pûş dida hev. Me pûş danî, me bênder çê dikirin, me ka dihêra, me ew ka giş bi seriya dikişand, giş bi şalika me dixist serê xwe me dikişand. Xweş bû wele berê xweş bû. Û ma gund gundê mala Hejdewrêşê ew berê di bav û kala lê ne. Û ê me jî ji bav û kala de em li vir in. Niha meselen destpêkê qermanê biçûk bû, mezin bû, çawa fire bû, çawa û qasî mezin bû? Ê yadê qerman berê berê xwe hindik bûn. Anha ji îsal çend sal qerman gelkî me dora 250 60 malî heye. Qerman gelkî mezin bû. Niha hûn û malê qermanê hûn heme hevdû nas dikin? Hinek xerîb ketine nav wan. Tedî ev ehdas çêbû hinek xerîb ketin nav wan. Wekî cem giş hevdû nas dikin. Û çûn û hatinê we hîn wek berê û serdanê hevdû. Na na. Munasebak bi ser hev derû tê jê pê bi hew. Kes Yanî tevger kêm bûyî ne wek berê. Tevger kêm bûyî eh. Nema kes der mala kesî. Berê alem cîran te'lîl hevdû vedhewiyan heya nîvê şevê ê berê jî ne kahrebe bû ne tişe bû çira bû. Çira vê dixistin. Muxrib û ereb dediket ser xaniya şîva xwe dixwarin ser xaniya radiketin dadiketin ê anha ne werî. Te'lîlê we ê berê hûn kom dibûn we we çi ji hev re digot? We qala çi dikir? We behsa çi dikir? Me qala her tiştî dikir. Me qala xwe dikir, me qala malê xwe dikir, me qala cîrana dikir. Em ji xwe li hev dirûniştin, pîrekê mezin rûndiniştin me ji xwe re wa guhdarî dikir. Û kar ma karê berê em bêjin ev teşî, tevin. Karê berê teşî hebû ez negeştim tevnê min tevin nedî. Bes teşî hebû hezar cemala xezûrê xwe jî xwestiya min teşî dirêst. Teşî hebû xelkê digot berê bilxur pevr dihêra xorta û qîza Dihêran. Pevr bi destêr dihêran heya nîvê şevê. Î negihaştî ser van tiştan. Negihaştim wê tiştan. Gor xwestiya min û xezûrê min digoha. Û heya nîvê şevê keçika xorta pevr bilxur dihêra. Ji bo gund gişî dihêran yanî. Carê ê malekê, carê ê malekê. Ji xwe mal derî min ê bilxurê xwe bikelanda îja qîz û xortayê bihata bihêrayê. Awa. Qîz û xort ji ber. Ez de geştim vî hayî te xwesiyan bû xezûrê min dibû. Meselen çima berê hêrandina genim li ser qîz û xorta ba yanî hêla wan bêhtir hebû ji ê bi emir mezin. Qey berê werê bû. Adet wilo bû berê. Adet werê bû berê qey ev çîkê bilxur xirxirkê bilxur tune bûn berê werê bû. Xelkê bilxur dikela qîz û xort lê vedhewiyan wî bilxurî giş derdixistin ser xaniya zeha dikirin. Yanî berê xweş bû wey. Wextê hûn zarok bûn we radikir sênikê xwe hûn çûn li dora danûk diman. Em diman heyiya ew daniyana dikeliyan me her kes sênîka xwe tanî em dihatin malê. Îja me agir dikir cana zaroka me agir dikir wê digot bela bermîlan berê bikel wê digot berê berê an bikel. Erê wele berê xweş bû keçika. Ana jî xweş e. Ê bes yanî Ana çi xweş e? Ana çi xweş e? Yani ana dinya xweş bûyê, rehetî çêbûyê. Mesel kar newe karê berê yê, karê berê xelkê paleyî dikir, xelkê bîstan çêdikir, xelkê bêndir dihêran bi heşa bi qantira. Bi cercera alemê îja ew bênder giş ba dikirin cêzê genim ha ji vir û kî de derdixistin giş bi desta ba dikirin bi melê ba. Ê ana bûyî deraste bûyî rehetî bûyî xweşî ka tê devê derî mesel her tişt tê devê derî ne erê wele. Yanî kar piçekî rehettir bûye. Erê rehettir bûyî ê bes dinya jî nexweş bûyî dinya jî. Bê heta dinya rehettir bû em westiyan. Eh. Dinya jî nexweş bû keçika. Xaltîkê niha êwa hûn çi eşîr in? Em mala babê min em tat. Hûn tat. Eh. Çend zarokê te hene? Zarokê me sê lawik û pênc keçik in. Maşallah Xwedê wan ji te re bihêlê. Erê wele. Hûn hîna jî wek berê hûn vedihewin li ser sifriyê û hûn kom dibin. Keçikê me mêr kirine. Belê. Eh. Û lawikekî min jî ew jî Wê riyahanê ji xwe derket çû Almanya û xwedê ev xortê min û bûka min û zarokê wê ne. Niha dibêjin ma exle min il-weled illa wild il-weled. Rast ya ne? Erê wele. Cana zarokê te dibêjin ya dê tu çiqas henûn li ser ehfada wek meselen berê belkî we newlo bûn me re ra. Şêrîntir e keçika min. Çima? Ê ya dê niza. Zarok ji bavê xwe şêrîntir e qîz. Erê wele. Belê Xwedê wan ji te re bihêlê û saeta te xweş bê û û baş ji xwe me te nas kir. Keyfa me gelekî ji te re hat. Ehlen û sehlen. Temaşevan şopînerê Dirbêsiyê FM xeleka me ya ku me li gundê Qermanê pêşkêş kir bi dawî dibe. Gundê Qermanê yê ku gelek eşîre lê hene bi hevdû re jiyan kirine heta roja îro derdora 250 malî lê hene ji xwe destpêka wê 50 mal bû lê hêdî hêdî berfiretir bû hetanî em bêjin îro gihaşt 250 malî. Qermanê berî ku bivê gund bajar bû, wekî cî û warekî mezin bû, her kesî xwe lê digirt lê hêdî hêdî piştî avakirina Dirbêsiyê û firebûna Dirbêsiyê îdenê navend û bajar bû Dirbêsî. Lê Qermanê ji wan gundê herî mezin e kî yê girêdayî navçeya Dirbêsiyê. Xelkê lê jiyan dikin, hêjan e û delal in. Her wiha xelk in ku ji bo doza kurdî tekoşînekî pir dûmdar û dirêj heta roja îro dane meşandin. Niha me xeleka xwe bi dawî bikin lê ku hege hûn bixwazin dirbê CFM mêvanê gundê we bê, di riya komontekî re hûn dikarin navê gundê xwe bidin diyar kirin ku heke em hîna nehatibine em ê vê carê bibin mêvanê we. Hûn her şad û bextewar bin.